یەکێتیە ڕەوشەمبیرên کانتۆنا جەزیرێ دەربارەی رەخنە و پرسگرێکên کۆد پێشبرکە کورتە چیرۆکان de derketibû semînerekda. Semîner bi beşdariya bidahan ji endamên yekîtiya nivîskarên Kurd, yekîtiya rewşenbîran welatî li baxçeyê xwendinê li bajarê Qamişlo hat lêdarxistin. Mijara semînerê li ser rexne û pirsgirêkên kod pêşbirka kurte çîrokan de derketibûn ji aliyê nivîskar Abdulmecîd Xelef ve hat bi rêvebirin. Herkes zane ku inu roja çarşemê li vê bexçê çalakiyek li dar dikeve. Ev çalakî yekîtiya rewşenbîra çê dike. Wek em dizanin jî ku ev bexçe bûyî cihê rewşenbîra, cihê nivîskara, cihê çalakiyên rewşenbîrî, siyasî, civakî. Fi berê demekê li vê bexçe mehrîcanek çêbû, mehricana çîroka bû. Bina yekîtiya nivîskarên Kurd li Sûrî vê mehricana rabû. Semînera me îro di vê çarşemê de li ser vê mehricanê wekî erêniya wê û neyîniya wê, îcabiyetê wê û selbiyetê wê. Ev jî wekî muhadarek Mamoste Abdulmecîd wê bide wê di derheqê vê mehracanê de gelek tişta bêje. Em naxwazin têkevin tefasîlê wê ji ber ku anha di muhadarê de wê gelek tişt nebe gotin. Lê wekî giringiya van semînerana ku ev semînera kare hoqas rewşenbîr, hoqas nivîskar li vê bexçê li vê holê bicivînin.